Li welatê zarokên agir û rojê, destanek efsûnî, destanek dîrokê tê nivîsandin. Yên ku dîrokê dinivîsin vê carê dilsoz û dildarên azadiyê ne. Ev şervanên xaka welatê xwe ne, ev şervanên gelê xwe, ev şervanên doza heqîqetê ne. Ew jinên di oxira azadiyê de giyana xwe feda dikin. Navê wan YPJ ye. Navê wan duh Rohenda, Eylül, Şîlan, Arîn, Agirî bû. Navê wan îro Dilovan e. Heqîqet li gerdûna îro de benda pênaseyeke nû ye. Însan jî ji bo xwe bigihîjine heqîqetê li vê gerdûnê de her tim bûye lêgerînvan. Weke geştyarekî her tim li pey geştekê nû ye, digere û digere, bê wastan û bêlom e. Ji ber hebûna gerdûnê bi xwe jî li ser esasê heqîqetekê jê nevege xwe ava kiriye. Heqîqet li gorî kes, mekan û tu şert û mercê xwe naguhere. Ger ku taybet warê wê heqîqeta ku li pey tê bazîn Kurdistan be, ked, tekoşîn û berxwedaneke efsûnî tê xwestin. Dema ku pirsa tu kê tê kirin bersiva ku teqez tê dayîn nav û paşnav e. Gelo ji bo danasîna mirovekî nav û paşnavek têrê dike? Li gor gelek alim û filozofên mezin ev têrê nake. Yanî mevhûmên ku mirov bide nasandin pêwîst dike. Dibe ku nav were guhertin, lê tu hîn wek xwe yî. Yanî ji bo mirovekî nas bikî, pêwîst e çawa jiyan kiriye bizanibî. Dîlan Ölmez, Nasnav Dilovan Gever, Hevrê Dilovan ji navçeya Geverê a girêdayî Colemêrgê ye. Keça Kurd ya ji warê xwedavendên Zagrosê ye. Dilovan sala 2014 de ji bo li hemberî DAIŞ'ê banga seferberiyê da berê xwe dide warê şoreşê Rojavayê Kurdistanê. Ji destpêkê heta rizgarkirina Kobanê di nava şer de cihê xwe digire. Pêngava paqijkirina DAIŞ'ê ji Dêrazorê de jî cihê xwe girt. Bû yek ji nûçegihaneke rastiya tekoşîna jina Kurd a berxwedêr hemû cîhanê re ragihand. Wek nûçegihanê Navenda Ragihandina YPJ me dîsa şahîdiya serkeftinên şervanên YPJ'ê kirin. Îro êdî li vir ne ala tarîtî, ne ala dijî mirovahî, ala aramî, ala serkeftinê bal de. Em dikarin bêjin kê di Rojava û heman demê li hemû Sûrî de çeteyên DAIŞ'ê hatin tinekirin. Roj roja serkeftinê şervanên YPJ'ê ye. Roj roja serkeftina mirovahî ye. Çeteyên DAIŞ'ê êdî xilas. Roj roja azadiya gela ye. Dilovan di meşa xwe ya azadiyê de bi ked, tekoşîn, moral û heyecana xwe bû rêhevala rêhevalên xwe. Di awirên çavên xwe de evîn û eşqa jiyaneke azad dihewan. Ji bo rastiya vê erdnigariya ku navê wê Kurdistan e û xwedî gelek şervanên qehreman û çeleng ragihîne dinyayê, çeper bi çeper digeriya. Çawa ku ew heqîqetê digeriya, qamera wê jî heqîqetê digeriya. Yên ku ji bo dilovan û qamera wê dibûn mêvan rêhevalê wê bûn yanî rêviyên eynî rêyê bûn. Dilovan heta kêliya dawî ya tekoşîna xwe de jî ji bo heqîqetê bigihîjine mirovahiyê xwedî îta û biryardariyekê mezin bû. Bi vê îta û biryardariyê wê û kamereya xwe berê xwe dan Girê Spî. Çûn warê berxwedana rûmetê û di nava berxwedanê de ew û rêhevalên xwe li hemberê Sargon û Dihaqên hemdem canê xwe kirin berdêla welatê xwe. Sêzdehê Cotmehê saet 12:22 derbas dibe. Em niha li bajarê Girê Spî de ne. Çeteyên Tirk dibêjin ku em di niha vê kêliyê de ketine bajarokê Girê Spî lê belê tiştekî wisa ne rast e. Şervan di Girê Spî de ne wekî ku hûn dibînin şer û pevçûn di hûn li diqewimin pir giran in. Şervan berxwe didin û dibêne vê bajarê ji ber nakin. Daxuyaniyeke wekî dayîn ne rast e wekî ku hûn dibînin piştre jî bomba dikin. Bi teyaran, bi hobîsa êrişeke giran li vir dikin, dixwazin bajar bixin çemberê de lê belê beramberê wê berxwedaneke pir mezin li vir tê meşandin, bajar nakeve çemberê de, şervan li wir berxwe didin. Em dikarin bêjin ku di wan saeta de şer pevçûn berdewam dike û şervan bi giştî eniya dane û şerê xwe berdewam kirin û dewleta Tirk nekariye bikeve bajêr de. Di xwestekek wisa jî heye lê belê bersiveke pir giran jî beramberê wê heye. Keçên çeleng di welatê me dibin zîn, xortên leheng dibin mem û xêriya azadiyê diavêjin li ser rûyên xwe yên ku bi xetên jiyana azad hatiye xêzkirin. Şervan li ser welatê xwe dibin şalûl û bilbil, di awirên çavên xwe de mizgîniya azadiyê diveşêrin. Lê tenê dilên ku dixwazin heqîqetê bibînin re eşkere dikin. Ji ber guhên ku naxwazin rastiyan bibihîsin, çavên ku naxwazin rastiya ku li ser vê xakê tê jiyîn bibînin, ker û kor bûne. Dil û mêjiyên ku naxwazin rastiyan bizanibin jî şil û şet bûne. Lê hevrêyên weke dilovan dibin birûsk li nav çavê dijminan dikevin û dibin dilovana xaka welatê xwe. Me pir bîriya hevalên cepê kiribû. Lê belê em diçin ama mijiyê me vir dimîne, dilê me vir dimîne ji ber ku hani em wisa heval her wisa mijiyê me nebin. Heval bila xwe biparêzin, em jî xwe biparêzin, em caredî bigihin hevdu. Wisa disa rojên kêfxweş wekî me saleke 2018 hevdu re derbas kir, salek pir xweş bû. Ez hêvîdar im sala 2019 jî dîsa em wek navend hevdu re bin û dîsa eynî vî şeklê em berdewam bikin û silav û hezkirinê xwe ji hemû hevalan re.